Şewbirka henekane wek şekerê nav kaxezan e. Şewbirka henekane wek şekerê nav kaxezan e. Hem li gund û bajaran e ew dîwana henekan e. Hem li gund û bajaran e ew dîwana henekan e. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Ji bernameyê hinek henek dembaş we re. Em bi beşeke nû a hinek henek îro careke din li pêşberî we ne. Ew kesê ku li ber ekranê xwe li me temaşe dikin û yê ku eywan tijî kirine, hûn careke din bi xêr hatin ser çava ser sere re hatin bernameyê hinek henek. Belê el eywanê dinêrin bi rastî dîsa tijî bûye. Kêfxweş in. Eleqeyeke gelek mezin heye ji bo hinek henek. Em êdî diwestin em bêjin mixabin cî nemaye. Wa mamoste Şêrko li vir e, Brûsk li vir e, weke ez dibînim Sarya li vir e û her wiha Rodî li vir e. Rodî, beşeka ku tu nê hey tu rengîn a. Beşeka ku hûn neyînê heye gelo? Şikir tune ye, pir baş. Bi rastî jî em gelek kêfxweş in ji ber vê eleqê. Em hêvî dikin di pêşerojê de li eywanê mezintir de Derkevin pêşberî we û her wiha demekê wextekî xweş bi hev re derbas bikin. Lê dîsa jî ev germahiya we bi rastî di vê meha havînê de coş û kelecaneke mezin dide me. Her wiha em ê îro dîsa qasî saetkê, saet û nîvekê wext bi hev re derbas bikin. Heke hatin û çûyîn çênebin em ê kêfxweş bibin. Her wiha hûn dikarin wêne bikişînin, hûn dikarin vîdeoyê sê çar saniye bikişînin, belkî pênc saniye. Ji ber ku wê di pêşerojê de ev were ev bername were nîşandin, ji ber wê em naxwazin surprîza wê xirab bibe. Yanî daxwaza me ji we ew e nekevin weşana zindî. Ya car cara wisa dibe em hişyar jî dikin em derdikeve em dinêr wa di weşana zindî de ye. Di wê hêlê de hûn agahdar bin em ê kêfxweş bibin. Niha em de hêdî hêdî derbas bin hûn amade ne ne wer? Skêça me yekemîn timarxane ye. Timarxane hûn dizanin ne wer? Çend beş berê me nîşan dabû. Sê dînê me yê perçe henin. Ew ê niha dîsan ew werin. Vê carê mele çûye timarxanê. Ka em binihêrin mele wê li timarxanê çi karê mele heye li timarxanê. Ez xwe didime alî hûn û timarxane. Hinek helek dest pê dike. Dema xweş. Belê hevalo. Caranê me xwest em wekî însanekî birevin lê wê carê em ê wekî heywanekî birevin. Mamoste, wê demê ez em bibim mar, binê derî de bere min bibînim û bêjin tis. Na bera me biçe fîlozof. Mejî de perçiqandin. Bi serê min kir mejiyê min rijiya. Mejî xwe têxe devê xwe. Min xwar, ket şûna xwe. Mamoste, mamoste, min tê dî. Em bibin bi xelemon. Buka kî? Buka lemon. Mamoste tu zo tu zewice. Henê bîne deştê. Henê bîne deştê. Kıza tu çi dikî? Ez bo me bûk digrîm. Henê henê. Mamoste destê xwe venake. Kıza destê xwe veke. Em îmzekek dixwazin. Zêr biha bî em nikarin nana ew nabe tiştekî dî. Wî tu zo tu nazewicî. Na. Min tirsiya. Hayır ez timarxane de ma. Ay, Wê demê ez jî nebû mamoste. Na na tiştekî dî. Mamoste ket bîra min. Çi? Em mala xwe bidin ser pişta xwe wekî kûsiya ava oda tê ava oda dizo. Em biza bên firey hêdî hêdî biçin birevin. Belka em sed salan de ancax bikaribin birevin. Na na mamoste em bibin penguen. Penguen? Em asa bikin bêjin dizî ka me herina. Mamoste penguen bi kurdî çi ye? Bi kurdî penguen ziqsipî ye, serreş e, qankinik e, çûknefir e. Mamoste bejna wî bejna mêşê navê wî navê gamêşê. Na na ew jî naveyekî dî. Navê Mamoste min dît. Çi? Nika were bikeve Tirkiyê me. Çima? Ez bibim û nerdo bikevin ez bibim qangurî qangurî wisa em biçin. Ay mamoste hûn her du pir giran in. Yek derkeve. Na ez derketim min nebe ez nayim. Ay dê qarçikê bibî ha. Ay pişta min em nê mamoste em te li vir nayînim naçin. He mamoste qangurî bi kurdî çi ye? Kangurî bi kurdî wekî qizilqurt tê nivîsandin wekî kangurî tê xwendin. Yo ez ku ez ku zanim kangurî bi kurdî çi ye? Ma gundê me kangurî hebû. Li gundê me kangurî tune. Ma heye. Ya heval no qey em Avustralyayê dijîn. Em Avustralyayê najîn. Hay. Heval no em Avustralyayê najîn em li welatê xwe dijîn. Hem Li welatê me de şêr hene. Xan xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê xan xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê pekî. Mamoste şêr mêr e an jin e? Xwedê min ne nêrî. Min nêrî. Çiqas şerm e, te çi dî? Min mêze kir şêr şêr e, çi penguen e, çi kangurî. Xan xanimê xan. Mamoste, te ji ber de. Mamoste, bila navê kangurî bibe ken û girî. Ken girî, ken girî, ken girî, ken girî, ken girî, ken girî. Nane bila bibe ûr û rovî. Mamoste li vir rûvî jî heye. Rojekî rûvî çiye ba kangurî. Gotiye baq baq. Kangurî kangurî. Çiye kangurî biriye te? Dura gotiye. Xan xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê Pekî. Ew jî nabe. Ew jî nabe. Ne. Yekî dî. Min dît. Çi? Mamoste. Çi? Ez bûm çi? Ha, koala. Ez bûm kola. Kola nabe, kola nabe. Mamoste, mamoste, ez bûm çi? Hirç. Erê, erê, hirçê reş û spî. Xalê min. Na yekî şêrî, şêrîn e. Xalê te şêrîn e qey? Xalê min jî şêrîn e. Na, wisa dikin. Ey xalê min e. Ha, panda. He, fanta. Kola. Fanta. Ya heval li kola û panda çawa bû kola û fanta? Tu niha fan kola yî. Erê kola reş. Tu fanta yî. Kola zer. Wê demê tu here ser sifra jinan tu jî here ser sifra mêran hadî. Na mamoste ez ji mêran hez nakim. Ez ji kola hez dikim. Ez ez jinan pir hez dikim mamoste ez hem ser sifra jinan. Ez jî diçim ser sifra jinan. Na tu nê. Ez jî têm. Tu nê. Ez ji mêran hez nakim. Tamam devê xwe bigire bila gaza te neçe. Selam aleyküm. Ey bawermendên hêja. Silava Xwedê li ser tevayî we giş be. Çawa çi dikin baş înşela. Tu kî? Ez mele me mele. Ay em mirine. Mamoste me neşandine ser cinaza me. El Fatiha. Rehma Xwedê li me be. Mamoste. Çi ye? Ava perê kefena min e ji min re kefenek pembe çêke. Mamoste, weke me taziya min danê, qelê bidin yê ku tên ha. Ya tu zanî çawa qelê bidin xelkê ma tu nizanî kîlo goştê bûye çi qas. Hayê, lê mamoste qe em carekî dimirim, qe çend cara dimirim. Heyfa min ez çima mirim ah, ah dizo. Were dizo, min ji min dize qurbana te be, qurbana te be. Li ber derê timarxanê aqrebek hebû. Dibe ku Diyanet carek din meleyek ji me re şandibe. Ev mele ew mele ye. Hay ji xwe hebin. Oy! Teleleyê Xwedê! Bila hûn çima milê xwe gez dikin? He? Hûn çav cayê vê eziyetê hûn didin ber canê xwe? Ez hatime we re sihbetê bikim, sihbet. Wa! Erê? Madem tu hatî bi me re sohbetê bikî, biçe înternet kafê ji xwe re mailekî veke, bêje îro îne mele dîne et melemail nokta com. Îro îne mele dîne xan xanimê xanimê. Cihê ku bikevime înternetê çi hewceyî meletiya min e? Wî mamoste ne dibêje ez ne yê melê înternetê me. Dibê ez melê ziraetê me. Wê kurişka ziraetê. Mele ka ji me re hêka bike. Ay mamoste çiqas dilê min çû mele me. Mele me? Mele, tu melê mele me yî? Cihê ku te ev pirsa ji min kir bixwazî te baltak nava serê min xistibaya. Xwedê ma çi sûcê min heye hew? Eeh balte, sûc û ceza. Wî Dostoyevskî. Hay Raskolnîkov. Ay pîreşenka rebe. Û çawa be balte serê pîrejinê xist eyy. Mamoste ez balte serê Na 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 na. Heyfa te. Oy ew ev ev Raskolnîkov qet serê xwe nedişişt qirêj bû. Gerî. Erê erê. Erê mamoste tu çûyî wê derê Rûsyayê? Ez çûme Rûsyayê. Ay pir sar e. Ay. Mamoste bi çi xwe germ dikin? Oy bi vodkayê xwe germ dikin. Xweş e mamoste. Oy gelek xweş e. Mamoste çi tam ji vodkayê tê? Oy tama vodkayê jê tê. Ay. Ay çiqa dilê min çûye mamoste. Oy. Kam jî vexwe mamoste. Kam jî vexwe. Na na hûn nikarin vexwe. Mamoste min devê xwe vedixwe. Ya hûn ê serxweş bin. Na. Ya hûn ê vereşin heyfa vodkaya min. Na na mamoste ez hestê dixwim çi ez hestê vereşim. Erê mamoste ne. Ê tamam di şîşê xwe derxin. Na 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 heram e heram ya. Haydi hevano noşîcan be. Carekê erdê xin. Ay xedeha min şikiya. Min got bi her kesê re nayê vexwarin. Te taxima me xera kir. Em hemû çûn çopê. Ez ê taxima xwe derxim ji hêza min e. Mele ji te re ji tije kim qedehekê. Guneh guneh. Tamam ez ê şûna te jî vexwim. Xwedê aqil wezê te kir. Heyde erdê dina neşkêne. Tamam. Hadi. Hûyê bisekine divê em li nav çavê hev du binêrin. Hadi çavê min binêre. Mamoste ez ê çavê kî binêrim? Çavekî xwe li mamoste binêre bi çavê xwe li min binêre. Hadi. Ay, ez nikarim mamoste. Bira herkes li xwe binêre. Ha. Ay, temaşevan çiqa pir in. Ay mamoste te hep pozê me hene ez bikevim kîjanê? Hevalno, mele din jî hatiye du mele henin hay ji xwe hene. Ay, î hevalno çavê xwe ji heş nekin ya. Ay. Ne ne ne, temam bila hemû kes ji xwe re temaşevanek peyda bike, em wisa bixwîn. Tamam haydi, noşî can be. Yaş. Ay dirê bişewitî. Limon, limon, limon. Vodka û limon. Ay mamoste çi filmek xweş bû vodka limon. Ay, egidî cimo. Ay bilûrawî. Ma. Ma. Min pê qulayê girt. Ya tu çi dikî gayê Xwedê? Ez im ga, ez ga. Na ez te mestir im, ez mega. Ez jî omega, omega şeş. Ê ez bibim çi? Ha? Mele, tu jî bibe yoga. Mele. Ha. Niha em yoga bikin, em sa serê xwe dane erdê gunehê me jî diweşe erdê. Ê ciyê ku tu yogayê bikay tu çima nimêja xwe nakê he? Yoga, yoga. Haydi yoga. Ay maşallah. Ay, ay. Ay, gunehek me ki mezin di pozê me ke. Çixa mezin e. Ev çend sal e sanciyek dikete vê derê me ji ber vê gunehî. Ay mamoste tu çi zayıf bûyî. Ay, em ê çi vê gunehê bikin? Bavê ji ez tê temaşevan im. Gunehê me spêle be. Vana dîne na. Fîlozof te çi dikî? Mamoste, me hemî gunehê xwe avistiyê mele. Maşallah. Aqilê we. Mere tamam tu hatiyî çi, tu çi ji me dixwazî? Bawermendên hêja ez hatime dengê we dixwazim dengê we. Deng! Belê. Deng rehet e. Deng, deng. Ah, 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 se. Dinya, dinya, dinya. Çiqas xweş be dinya. Çiqas xweş be dinya. Ber çavim reş dinya. Belê, belê. Xudanê plaqaya 65. A Ö F F L L. Ji kerema xwe erebeya xwe pêşa dikanê rakir, dikancî hatiye bi me re dike şer. Mêvanê hêja, merasîma me ya xelatê dest pê dike. Zêrê xwe hazir kin bûk û zava bila werin tanê. Wey mamoste! Em çi bi bûk ve dikin? Zêrê me tine. Zêr bahaya em ê çi bikin niha? Em dawetê xwe diqedînin. Tireren tireren ten. Daweta me qedat. Maşallah maşallah Xwedê Teala kemal û merîfetê ji we kêm neke înşallah. Serê min de mejî heye mejî. A a ji xwe kûpê aqilê ye. Meledî. Mele. Ha. Ê çi dixwazî? Te deng nebe tu çi dixwazî? Niha bawermendin hêja. Ha. Wekî hûn jî baş dizanin. Guhê xwe bidene min. Ulan guhê xwe nadim kesî. Na guhê min yek zêde ya bileştira me. Filozof guhê xwe nede xelkê. Î, ma Ya. ez dînim wî xapan guhê guhê min. Ya hinekî hîs bikin hîs bikin ha. Guhdar bibin. Hûn jî baş dizanin pê pêşiya me hilbijartineke heye. Î, î. A dewleta me ya pîroz ji bo dînan jî qanûnek derxistiye. Di qanûnê de dibêje êdî dîn jî dikarin ser sindoqê reya xwe bi kar bînin. Ê çi ji me? Aha. Here dîne re bêje. Ma em dîn e. Walahi ya, em ji wan re bêje, ew dîne vê germê de hatine me temaşe dikin. Ya na na. Em ber behrê. Here tetîlê. Ay. Ya we şaş fêm kir, şaş fêm kir. Ne ji bo dîna. Ew kesê ku di temarxanê de dijî ji bo wan dibêjin ha. Timarxane mala me ye. Ê na dizanim mala we ye. Aha eger ku hûn reya xwe bidin partiya me, roja ku we biryar da û da ez ê we vê rojê ji timarxanê derxim. Kîjan roj? Roja ku we reya xwe da partiya me. Ana. A niha. Îro. Îro. Em ê ji derî de derkevin. Hela. Erê em derî de derkevin, em ji ku de derkevin? Na, ez rêya xwe didim xwe. Ay, na ez ji rêya xwe didim xwe. Merheba, merheba. Çawan, baş im tu çawan î? E tamam em ez jî rêya xwe bidim te. E aferin totikê. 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 Totik mamoste. Totikê totikê tu ne mamoste yî. Filozof. Filozof, were, were. Me bi salê bû wisa got. Herê herê ew hatiye me bixa me bixapîne. Ay. Ev dixwaze yanî em em bixapin û rêya xwe bidin wan. Lê em ê em em ê wan bixapînin bi saya wan em ê timarxanê birevin tamam. Ay. Stratejî. Stratejî. Tejî straş. Em mere bek. Ha. Ê tamam me hevalê xwe jî îkna kir em ê rêya xwe bidin we. Way aferin aferin carek din silava Xwedê ser be tevayê gişan be. Ah na were. Hadi müstecap değil Mifte bana. bom. Hadi deri veke. Ah sen ne? Hadi hadi. Hadi. Hadi, Hadi. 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 Bir şey tamam. Kaldır kaldır kaldır. Hadi, hadi, git, git, git. Ya, ya der bakın. Ya, ya vallahi bana dinin ha. Hadi. Mele! Mala me emanet ete ha! Em ê biçin reyê bi kar bînin û bên, tamam? E e em dizanin ne beraya xwe bidin kê. Em dînin lê em ne ehmeq in. Îro îne meledîne rêya beşdaredîne. Îro îne meledîne rêya beşdaredîne. Ji bo lîstikvanê skeça timarxane em çepikekî bişînin. Belê niha em îro bi kadroyekî gelek berfireh li hemberî we ne. Niha gelek lîstikvanê me yê mêvan henin. Skeça me ya di dorê de jî zêdetir lîstikvanê mêvan tê de ne. Navê skeça me Doktoraya Kurdî ye. Ka em binêrin hevalê me amadekariya çi kirine. Ez naxwazim kem naveroka wê bila ji we re surprîz be. Her wiha surprîzekî me yê din jî heye ji bo we ew jî di skeçê pêş de em ê we re parve bikin. Belê hûn û Doktoraya Kurdî dema we xweş. Hevalno, hûn hemû bi xêr hatin. Ez serî de we pîroz dikim. We Ji bo zimanê kurdî xebat ne baş kirin. Heta niha win gihîştine asta doktorayê. Karê we, xebatê we ji bo zimanê kurdî gelek baş in. Ez we pîroz dikim. Win bi xêr hatin ser çavan hatin. Hevalno, piştî vêga em ê bi hevdî re, ez mamosteyê we, em ê bi hevdî re ji bo zimanê kurdî ez bawer im em ê doktorayeke baş bikin. Ez bawer im em ê xebatê baş bikin, lê di serî de dixwazim we hemûya nas bikim, ji min re qala karê xwe bikin. Fermo. Merheba mamosta, ez Torî ma. Hevalno. Hevalno xêr bû. Hûn çima ji cihê xwe rabûn? Ê em jî Torî ne. Ah. Ê ez jî Torî. He? Eh, tamam heval. Eh, te behsa xwe dikir mamoste kerem ke. Min got ez torî ma. Ah. Ah. Yani navekî te tune? He. Navê min Lokmanê Toriya. Ez jî Torî me, navê min jî Ehmedê Toriya. Ez jî Torî me, navê min Dîlbera Toriya. Ah, ewqas. Yanî ev qas? Ha? Yanî ji torîbûn pêştir tiştekê hûn nizanin? Ya vano karê we, we kîjan zanenga xwend, we li ser zimanê kurdî heta vêga we çi kir, xebatê we, yanî torî û ew qas. Ê mamoste me got em torî ne, me hewce em tiştekî dî ji te re bêjin. Na wala ne hewce ye. Na ne hewce ye, we got em torî ne, hûn çima hatine vir? Ya ne hewcê doktor e, hûn torî ne, we dinya ava kiriye. Ma hewceyê hûn tiştekî dî bikin. Mamoste, ez bawer im tu jî torî te xwe bi we ve zeliqandiye. Mamoste ez Sewregê me, Zazayê Sewregê me. Ha, mala Xwedê ava yekî ne torî. Tu bi xêr hatî, ez bawer im em ê bi hevdu re li ser zimanê zazakî xebatên xweş bikin. Lê mamoste ez Fexrî Torî me. Fexrî Torî çawa yanî çawa çêdibe? Ya vêga mamoste gava ez diya xwe çêdibim, roja ku ez dayik dibim. Erê. Wê rojê jî Miradê Kinê li gundê mal dawetekê dixî. Nebêje. Bi Xwedê. Miradê kinê. Yanî lo bavê min jî lê guhdar dikî, ştexaliyayî gelkî xweş a torîkî û vê ca wî tênî malê. Na bi Xwedê. Ez jî ji dayik dibim, sê cara di guhê min de strana Sînemê û Sînemê hewara Rebê alemê dibêjî. Kîjan kîjan? Sînemê û Sînemê hewara Rebê alemê. Stranê nebêje. A. Stranê nebêje. Û hingî. Stranê nebêje. Hingî jî ez dibime Fexrî Tor yanî bavê min ê waftîsê Miradê kinê ye. Tamam. Tamam strana nebêje. Navê te çi bû? Mirad. Miradê Torî. Tamam, tamam Mirad. Sînemê sî tamam. Tamam Mirad me te jî nas kir. Mala Xwedê ava me Torî tev nas kirin. Awa xuya ye mamoste ji we dûr rûniştiye. Ez bawer im ew ne Torî ye. Mamoste kerem ke bi te jî nas kin. Merheba mamoste, navê min Gulsum e, ez kurdekî normal im. Ez ji Nisêbînê me lê wela ez ne torî me. Toriya bavê min av kêm bû. Em mamoste, em Sêbînê hemû torî ne, çawa dibê ez ne torî me? Ji xwe razî ye xanima Sîtayê. Wellahî. Baş e, ne torî ye. Heval no, wê hûn behsa çi dikin? Mamoste Gulsume jî ew jî însan e û dibê çi? Ne însan e mamosta, ne torî bê ne însan e. Gama torî nedîtbane me gotbane însan e. Vêga, vêga keçiko, erê her kes baş e, her kes însan e lê torî biçek dî baştir in. Mamosta, ya bifikire yekî mûşî bê ez ne Serhedî me. Heval no, heval no. Mamoste Gulsum hûn dewam bikin. Belê mamoste. Min li Mêrdînê lîsansa kurdî xwend. Min paşê jî li ser kurdî mastira xwe kir. Teza min a mastirê li ser realîzma efsûnî bû. Realîzma efsûnî! Hevalno meştexilin meyz ez ê we kuşima. Mamoste Gulsum ez ê we dime ber şemaqa. Eh mamoste Gulsum hûn dewam bikin. Meyz! Weke di jî gelek xebatê min li ser kurdî û çanda kurdî hene. Gelek baş. Û ez bi çend zimanê biyanî jî dizanim. Keçê xwe min ciya min xesûran piştî ku tu bi torikî nizanibê. Hema sed zimanê jî bisiş biştexile boşa kêrê çi tê. Vêca ji xwe re diçêne nîskê lê ma çi kes tune bixwe. Mamosta ez nêrîna heval gul sima qebûl nakim. Lê çima? Yaw yek karekî kurdî bikî, teza xwe binivîsênî bi kurdî, Torî tê de tune bin. Realîzma efsûnî. Veke realîzma efsûnî di berhemê toriya de an na? Na. Boş e. Bi kêr nayê mamosta. Ya mamosta ka guhê xwe bide min. Ne behsa bastîqa toriya kiriya. Bastîqa toriya. Ne behsa dimsa toriya kiriya. Ay. Ne behsa neheqê toriya kirina. Tirih. Tirihê toriya kiriya. Dims. Dims. Mamoste boş e bi kêr nayê. Ya me hema îsa behsa panîrê koçera jî nake. Wan koçera panîranê li ber mala me danî. Anî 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 anî. Awa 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 ago dibim awa ji bîra me naçe ne bi roj û ne bi şeva awa awa awa. Xwişka mamoste xwişka. Min negot strana nebêje. Mamoste Gulsum bibore. Bibore. Strana nebêje ha. Mamoste dema ez hêz dibim torîbûna min ji berîka min derkeve. Ya ez ne torî me. Mamoste. Ew hêj min. Meys. Ez ne torî me. Ya karekî kurdî ku torîkî tê de tune bî boş e kêr nayê. Kawşe lo, te sibê ve guhê me êşand lo, kuro tu ne bo torî jî li tu vir ji va toriya bêhtir torî çî. Ya vêga deqekî, erê belkî xwîna toriya di damarê wî de naherikê, belkî zaza ye lê welleh rast bêje, ka vêga ji bo xwediya te jî teza, realîzma efsûnî. Piçek îzin pê ve daniye, dibêje min tez çêkiriye weke te zehf di ber me re çûn hatin. Erê ka torî li we çi te nivîsandiye ha? Ez tezê we merak. Xuya ye heval no. We teza mamoste Gulsum ne eciband. Ez pir meraq dikim tezê we çi ne. Kerem ke mamoste. Ma ev jî pirsa mamosta. Teza min bandora devoka toriyan. Binê xîz dikim bandora devoka toriyan li ser zimanê hemû Ewropayê û cîhanê. Bandora devoka toriya li ser hemû zaravayê kurdî mamosta. Mamoste. Mamoste motîfa memikê di kilamên Miradê Kinê de. Behsa torê nekir. Tor tune tê de. Miradê Kinê ne toriya he? Ew bêjin. Miradê Kinê toriya. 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 Ê ka te di navê navê teza xwe de te behsa toriya nekiriya. Kiriye nekiriya. Nekiriya. Torî no harnê. Ne nizanî olozê kurmîniş pê çavê te yên ma qehfgeniyo. Mamosta. Vêge torî û ribab û miradê kinê memik. Dîn û îmanê toriyan e. Lê vî di teza xwe de behsa navê torê nekiriye. Em qebûl nakin. Ji dewle çênabe qet'îyen û ebeden. Tu ji orta Qur'anê ji te rê dîn ber. Ez ji binî qebûl nakim. Cihê hevalê min re di nav me de nîne. Here cem Gulsûma. Ez ê hîneke te xizmet bikim. Tamam, tamam. Tamam heval, ez jî ez jî piçekî hatime xazê. Tamam, tamam. Mamoste, min tiştek meraq kir. Vêga mamoste Lokman te digot bandora devoka toriyan li ser hemû zimanê cîhanê. Yanî tu hemû zimanê cîhanê çawa zanî? Tevî zanim mamosta. Çawa zanî? Min ha vêga ez ê ji te re bêjim. Sitirk bi îngilîzî çi ya? Star. Va zimanê Ewropayê û Awistralya çû. Demek ez zanim zimanê wan e kê. Şeş bi Efrîqî çi ya? Ses. Tenê terîka şêyê jê çûye weke hevduya. Wa zimanê Efrîqa jî çû. Yek bi çînî çi ya? Yîga. Ava zimanê Asya jî çû. Ez wê jî zanim. Brezîlyayî di duware dibê çi? Dois. Va zimanê Amerîka û Brezîlya jî çû. Ji xwe Antarktîka ez nehesipênim. Bin qeşayê de, bin bûzê de, bin avê de maya, ew jî av û av çû. Yanî em zanistî diştexile mamosta, em ne bo şinerê. Wala helala diya te ya. Wala bereket li bavê te bî law. Bere diya te bê min kurekan yê ser wê dinyayê ha. Herê çi eleqa yawrêm yawrisî? Çi eleqa? Mamosta. Yaw çi eleqa so? Ev vêga heş meştexila meyzêna ez ê watime ber şemaqa meştexilin şş meyzêna Qet neheqî mamosta. Meştexila Rast bêje mamosta. Meyzêna şş meyzê meyzê meyzêna wa çavê min meyzêna. Mamosta şş mamosta. Ez wa gewre hez dikim lo. Ez melek ez kuştima. Ketime derdê evîniyê ti kes nabêjê çima ti kes nabêjê çima. Ewa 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 ya bo dibê ewa ji bîra min naçê ne roj û ne şeva. Ewa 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 ya bo dibê ewa ji bîra min naçê ne roj û ne şeva. Sosinê û sosinê lê û heyata canê min ê. Sosinê û sosinê lê û heyata canê min ê. Cêleka ber dotinê lê û heyata canê min ê. Cêleka ber dotinê lê û heyata canê min ê. Ha! Şabaş! Şabaş mamosta! Kem kem mamosta torîkî kir. Min got çi? Min negot strana nebêjim. Bibore mamosta Gulsum ena torî me. Ya ez ya ez bûme profesor. Ev çi stranê cinsiyetçî ne? Ena torî. Bi Quran mamoste toriya. Ez karim her sê telaxê xwe jî vebêjim. Zanî weke çi dikî vêga? Torîbûna xwe qebûl nakirê weke va ûrkiciyê ku bi şev nav cihê xwe de dizî Ehmed Qeya gondar dikiraya. Ez karim îmana xwe bavêjime vê holê ku bi şev nav ciha de ew jî dizî miradê kinê guhdar dikiraya. Kurê toriyê vedişêre kam sizê behsa teza xwe bikim ê hê geştir be. Mamosta, min navê teza xwe negot. Navê teza xwe nebêje. Tezê xwe nebêje. A teza te çi ya? Bandora devoka toriya li ser tiştekî. Na, ne li ser tiştekî mamosta. Bandora devoka toriya li ser wêjeya klasîka erebî û farisî. Erê, çi tezek! Bandora toriyan avête ser erebî û farsî jî. Maşallah torî tune çûne cîhanê tevî. Tamam, tezê, min tezê we zaf eciband. Tamam, me ev safî kir. Hevalno, mamoste, ez dixwazim li ser rewşa kurdbûna îroyî piçek biaxivim. Gelo wê Kurdbûna îroyî rewşa wê çawa dibînin? Mamosta. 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 Wî lara benê. Mamosta. Mamosta. Mamosta Gulsum Keremka. Keremka mamosta Gulsum. Belê mamosta. Weke ku em dizanin Kurd îro perçe perçe ne. Ew yek jî li ser zimanê. Ba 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 devê wê. Kurd parçe parçe bûne nizanim çi bûne. Mamosta. Erê dîsa çi bû miradê kinê çi bû? Kurd parçe parçe nebûne. Li ser wê dinyayê du celeb Kurd hene. Yek jê torî û Kurdê din. Ya, ka biseyno çima çepka jê re didin? Ma torîsta nava kirî û jê re çepa çepa wê û jê re lev didin. Harî harî harî. Sibê got torîsta nava bûbe ew ê bibe ajanê ewil û va anha ez dibêjim. Xwedê tu rast dibêjî Wilo ya. ajan va me de zehf bûne. Mêzê Zazayê jî ji xwe jê yeqîn nekir. Belkî fikra wî baş be carna wilo geş dibe xwe germ dike lê fikra wî bi serê min nakeve. Ka di teza xwe de behsa navê torê kiriye? Na. Ê vêce divê em hay jê hebin. Ma torê bin lo rehet e mirat ko. Lazim e xwîna ciya te torê bê û bikeve te. Bê mane. Na na wala bi mana. Wekî di qet'iyen em qebûl nakin. Wekî di qet'iyen em qebûl nakin mamoste ebeden. Na. Dîlber ke, Dîlber ke, li me behsê na. Niha qirik we torî bûye însan. Ê vega tu rabê şemaqekê lêxê nabêjî wala torî bûne hevalê wî. A wala wilo ye mam çilo. Ê gerek em çi bikin? Gerek em mînakê têxine nav xwe da em wî bihelênin. Biya min bê ku kurd nebine torî nabine yek. A wala wilo ye. Ah. Ji xwe. Cegerxwîn jî sankî wilo gotibû. Na. Keçê ne wilo ya. Hûn xelet dizanin. Seydayê Cegerxwînê torî. Gotiye çi? Gotiye çi? Ya gotiye çi baş te dipirsim çi bigotibû? Gotibû çi? Haydi, haydi. Gotiye çi? Gotina wî dize gotiye Kurd nebin yek nabin. Nabin yek. Na na ez zanim ez torî me ez zanim gotiye Kurd o heger û nebin yek û nê herin yek bi yek. Na tiştekî wilo tune. Xeletî zanin, wilo negotiya. Gotiye çi? Gotiya bibne yek de hûn herna jorê. Na lo newlo bû. Na newlo bû. Newlo bû. Newlo jî bû. Ama nivîsiya. Te behsa toriya dikir. Ya mamoste Seydaya Cegerxwînê torî wilo negotiya. Gotiye çi? Gotiye bibne torî de hûn herna jorî. Niha kurê ya di. Bûye torî. Înşallah bi izna Xwedê em ê bine jor. Yanî vega tu bi qey nizanê mamosta argûman destê min de ne. Aha va. Kî nivîsandiye? Kî kî nivîsandiye? Aha va mamosta. Meyzena. A li vir çi dinivîsêne? Herê kî nivîsandiye? Ke ez ê te kuşim ha. Ez ê te kuşim. Kî nivîsandiye? Kî? He? Tiştekî wisa tune. Tiştekî wisa tune. Nizam çînî dibêjine yîga tariya şeşê bavêje. Ya tu behsa çi dike? Meyzê min dîn nekiriye. Argûman argûman. Argûman çi ez ê te kuşim. Argûman dest. Ez ê te xelek eylem. Mamosta. Herê herê çi mamosta? Mamosta çi bû tu jî? Ya tu hîç li serê avêr kemaçiyê nedaye. Herê çi eleqa? Çi eleqa? Kî dîtiye min li kemaçiyê daye? Herê kî dîtiye? Sosinê sosinê lê. Heyata canê min e. Sosinê û sosinê lê û heyata canê min e. Sosinê û sosinê lê û heyata canê min e. Çêleka berê dotinê lê û heyata canê min e. Çêleka berê dotinê lê û heyata canê min e. Ket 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 ket. Awa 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 ya gomiko awa ji bîra me naçe ne bi roj û ne bi şeva. Şabaş! Şabaş aj mamosta ra, şabaş aj malbata wî ra, şabaşa mêvanê henek henek ra û bi xêr hatin, şabaş aj diya wî ra, şabaşa ji malbata wî tevî ra, şabaşa. Awa awa mamosta Gulsum! Baba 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 mamosta Gulsum! Baba! Awa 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 ya gomiko awa ji bîra me naçe ne Herê mêro hatiye li zirnê dixe. Baba! Ana torî me. Sabır nakim. Sosinê sosinê lê heyatê canê min e. Sosinê û sosinê lê heyata canê min e. Sosinê û so Na na! Ket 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 ket. A mewlûda mewlûda mewlûda. Mewlûda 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 Meser sîngê wê da mewlûda. Avalno! Ya em hatine zanîngehê nexwe em li Gercosê li qehwe kirî kona. Ev çi ele mamoste ev dîne dînekî hera. Em hatine li vê derê doktorayê bikin ya. Jarê. Hevalno vek ez ê vê ji wir bêjim. Îro em torî mîtolojiya me heye. Xwedawendê me kî ye? Kî ye? Ew ê ku çakûkê xwe li erdê dixî tor. Awa awa awa. Xwedawendê futbolê kî ye? Kî ye? Fernando Torres. Awa awa awa. Ya hevalno ez ê vê ji wir bêjim. Kalkê min û Miradê kinê çi kirine? Çi kirine? Gava çine İtalya dimêzin ser navê her miletekî bajarek heye. Ew ji dibê wilo çê nabî Torino ava dikin. Na no. Ha. Torino. Torino, neviyê Miradê kinê me Torino, ameno, ameno Torino. zanîngehê, em hatine serê avê. Çi ye ya? Kahê dest bak. Ewa ewa ewa. Ewa ewa ewa. Ewa ewa ewa. Ya go go ewa. Ez ê we kuşim ewa ewa ewa. Ewa ewa. Xwedê aqila bê. Em çepikek bişînin ji bo toriya. Gelek lîstikvan yê mêvan bûn. Em spas dikin ji wan re, Bahoz û Şêro re û Gulan û Gulsum re. Gulsum xwendekara me bû lê yê din bi rastî hemî orjînal torî ne. Me wan kom kir. Deniz te wan eciband? Baş bû. Ê baş e. Ew erê ji ber ku toriye min ji wî pirs kir erê. Niha wê skêçek me ya din werê bi navê wî alî. Ez ê ji bi xwe tê de cî bigirim ji ber wê mumkin cihê xwe guherim. Her tim pêşkeşvanî nabe dibê carna ez jî tê de cî bigirim yan ez ê ji şanoyê sar bibim. Ji ber wê yekê car cara ez zorê didime rejiyê ji bo ku ez jî tê de cî bigirim. Ka em binêrin me amadekariya çi kiriye. Belê dema xweş. Hela tu li halê wî, hela tu li şexsê wî. Rola min çend car ji te re gotin li ser paldaka min rûnenî ha? Nexêr efendî, karekî min ê piçûk hebû, ez wê karê hel bikim. Karê xwe yê biçûk, nigê xwe davêjî ser mesê û karê xwe yê biçûk dikî. Wer rûnî, rûnî wê derê. Ez çi bikim ez paldakê xwe re bim malê ev yê min e, min ha, min. Welleh bîlleh. Ez benî. Ew çi ne? Gelek ewrak hene li ber me were ku hûn îmze bikin kerek. Dey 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 ne verê. Aha min destê xwe da ser lodê. Erê wela. Aha. Êdî tofan û bahoz jî rabe xema min nîne. Wela hûn mêr in. Ha îmza ha îmza. Hema hema me her tişt qedexe kiriye. Eh, çalakî qedexe, daxuyanî qedexe, meş qedexe, konser qedexe, partî qedexe. Wey. Bro law ez îmzayê qedexe bikim em ê ji kokê jî safî bibin. Ey wellahî fikrekî muezzem e jî. Ez derhal nivîsê dinivîsim ez benî. Aha vana dibe. Ji îro û şûn ve hemû îmze qedexe ne. Birêz Walî. Birêz Walî kerem çi ji bo genelge bikeve faaliyetê vê hûn îmze bikin. Kuro law ez îmza îmza qedexe ve ez ê çawa îmza bikim? He? Na na ev yek li hesabê min nake. Viya viya bavêje biçirîne û bavêje. Ez berî ez lêborînê dixwazim lê meselekî me dîsa heye. Gelek kes li derve benda wan e destûrê dixwazin ez berî. Destûra çi? Min çend cara got destûr mestûr tune ye. Ez berî Ka ka gazî gazî wan ke gazî wan ke ez binêrim derdê wan. Ser çavê me ez berî ser serê me ez berî. Ê dorê de wer wer wer. Zêde nêzî walî nebe zêde nêzî walî nebe. Ji kerema xwe re bilez. Birêz Walî sê roj şûnda lîstika me şanoyê heye ji bo eywanê me dilekçe dabû gelo encam çi ye? Gelo hûn jî şanoger in? Belê. Ya hurmeta me heye şanogere re hûn bi xêr hatine bi xêr hatine. Ser çava re hatine. Hûn dizanin carekê min jî di lîstikekê de cî girt ha. Hê ez diçûme qireşê wê demê. Erê mamosteyê me got, got em ê lîstikekê çê bikin tu bawer bike rolê sereke da min. Hûn zanin rola min çi bû? Çi bû ez benî? Ez pirçe bûm pirçe. Birêz Barî pir komîk e ha. Ez pirçe bûm hewik hevalê min jî bûbû mecûn û yek jî bûbû diran. Zanî? Replîka min qet ji bîra min naçe ya. Min digot mecûn mecûn ka were ka were di serê min de û min wiha bi porê xwe diranê hevalê xwe pirçe dikir erê wele ya. Ya te min te çi komîk ha carekê ez ser hevalekî me de ketim tu bawer ke hindik me û bin min de bi ecikiya ya. Ez e pîroz dikim ez benî. Gelek baş ez benî. Ya wellehî şanogeriya min hat bîra min ya. Ê lîstika we ya kê ye? Ya Molière e. Molière? Ha ez Molière pir baş nas dikim. Lîstikek wî hebû bi navê Hamlet. Herê herê apê Hamlet dihat bavê Hamlet dikuşt, Hamlet jî dibû nexweşê nexweşiyê. Bavê Hamlet apê Hamlet. Hişê bi tevlev neke, apî dihat bavî dikuşt. Ha belê belê. Hela hela. Lê Hamlet ne yê Molière ê Shakespeare e. Wa, yê Shakespeare? Ê heyra çi ferq dike ha Molière ha Shakespeare. Her du jî komîk in. Her du jî şanoger in. Demek şanoya we heye he? Erê. Ê pir baş pir baş. Ah, ah vay hema min destûr da. Ez şano gelek pir hez dikim pir hez. Kerem kir. Kerem kir. Heke wexta min hat çê bê ez ê ji werim lîstika we. Eh, çima direvê heyra min ew fêm nekir. Ez derî pirî şabû ji şabûna direve. Erê wele. Ka gazî wan ka gazî wan. Şanogerî he. Wellahî şanogerî tiştekî xweş. Zêde zêde nêzê walî me zêde nêzê walî me. Eh, kerem kir. Birêz Wiyalî, niha maruzatekî me heye. Em dixwazin bînin ziman. Kerem kir. Yanî em ji bo ku çalakiyekê pêk bînin em ew ka Taksîmê dixwazin. Meydana Taksîmê dixwazin. Meydana Taksîmê? Ji bo çalakiyê. Ê wekî din? Em dixwazin li wir konserekî herî mezin bidin. Konserekî. Ê pir baş. Wekî din derdekî we? Û birêz wê Elîm em dixwazin xwarinek nav û deng bidin ku ne serî xuya bikin ne sonî îşallah. Hela hela. Yanî birêz wê Elî pêşî bi îzna we paşê bi îzna Xwedê. Tobe tobe. Tobe. Pêşî bi îzna Xwedê paşê bi îzna wê. E yanî tobe tobe yanî em qada Taksîmê dixwazin ji we. He hûn qada Taksîmê dixwazin. Ey we qada qada Taksîmê vala dîtiye he meydan ji we re maye. Bi sale em qa meydana Taksîmê nadin bo çalakiyê. Derxin. Derxin. We şaş fam kir. Em ji bo piştgiriyê hatin ba we. Piştgiriya çi? Yanî niha wek hûn ji baş dizanin di medyaya civakî de gelek kes û ew muhalîfê li dijî vê hikûmeta me tiştê nebaş dibêjin. Dibêjin qey vî welatî de wisa aboriya krîz û qeyran heye, xela heye. Em jî berî va berovajî vê dixwazin nîşan bidin ku li vî welatî krîza aborî maborî tune ye. Ê heyra hûn çima wisa nabêjin serî de hûn bi xêr hatin, ser çavan re hatin, hûn bi xêr hatin, bi xêr hatin. Em li ser navê di vî welatî de krîz tune hatine yani. He he erê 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 me fêm kir fêm kir. Li ser navê komeleya krîz abora krîza aborî tune hatine. Erê me fêm kir ew hî tu dibê qey ez ez mîna wan gêj Te got na ez dîsa bê. Sekine dirêj nekin min got. Ana hûn meydana Taksîmê dixwazin. Eynî wisa. Ji bo çalakiyê. Eynî wisa. Tamam. Hûn dixwazin konserekî bidin. Eynî wisa. Konser kî dide? Kî bû? Taceddin Güllü. Ta ha. Hûn ê xwarinê bidin. E pir baş. Xwarina we çi ye? Em dixwazin nan û diner. Nan û diner. E pir baş pir baş heyran. Û ser dijî birêz we Alîm. E? Ku qedayîf jî hebeyê baş be. Qedayîf. Qedayîf hêsan e heyran. Şşş. Kuro li qayimê Diyarbekir bigere bêje tonek bes e ji we re. Bi fistiq dixwazin yan bi gûz? Qeymeqlî be. Na na bila fistiqlî be. Tema demê xwe jî dizanin ha. Bêje bila du tona birê. Tamam ez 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 derhatine wê. Tamam pir baş. Aha. Ê birêz we Alîm pirsgirêkek me nî piçûk heye. Na na ew mezin ew. Na na ew. Nîvê wê piçûcik piçûcik. Yani wisa pirsgirêka êsta biçûk e ha biçûk. Çi ye? Ê pere. He perê we tune ye. Ê pere aydê me heyra ji xwe he ku hûn bikin em ê pere bidine we. Ê na birêz wî alî hûn jî baş dizanin ku wele rewş ne baş e. Krîza aborî heye û pere jî tune ye. Hûn dizanin mazot bûye çi? Em dizanin dizanin. Hûn ê muhtemelen taşima bikin. Eynî wisa ye birêz wî alî. Bajarê din mirova bînin. Heyra di wê hêrê de em pispor in pispor. Ev ya ji bo Taksîmê destûra we. Ev ya jî ji bo Ji bo muhasebê guherî. Bibe çiqa pere ji wan re lazim e bira pere jî bidin wan. Kerem bikin. Kerem kerem bikin. Ay ay ay. Ay kursi bikin. Ay ay çû. Ay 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 ay. Ay Birêz Walî, ev çar rojê me tişkî nexwarî ji birçîbûna ket. Na, derew! Ya kî dibe birçîbûn? Ya kî dibe krîze ye? Kî dibe zîllet e? Kî dibe kifrê de ye? Ne birçî... Hûn welatperweriyê dibînin ha? Zilam ji birçîna ji dimrê divê ne birçî be. Bizî ji we re. Bizî bijî aha şekirekî di şekira malê je devê xwe hetanî xwe tu digînî xwarinê aha ez bidim devê te. Ew ne hûn hîn bûne hema ger em bidin devê we ew e. Xwarinekî jî bide wan hîna wan birêke ha. Ser çav Ser çav û ser serê min. Em em bi we re ne. Birêz Walî me her tim jî me tiştek gotiye. Em her tim bo hikûmeta xwe ne û rûmeta me ber lingê we ye we fedayê vî welatî ne. Em zanin zanin. Bin piyê me de ye. Kerem ke kerem ke. Bijî ji we. Ez ê jî werim ez ê jî. Oxir be yê dorê de bila were hêkî lez ke lez ke. Belê belê. Em fedaî ne. Her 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 fedaî. Yê yê dorê de bila were. Yê dorê de bila were. Zêde nêzê walî nebe. Birêz walî em dixwazin welatê xwe derxinin firehiyê. Ê derxe kê we girtiye? Em jî tiştekî wisa digerin. Belê birêz walî ew kes in ku di wê welatê de her tim gilî û gazinan dike, dibêje di wê welatê de şer heye, aramî tune ye, krîz heye. Em dixwazin ji wan xilas bibin. Xwedê bela wan bide qey ez naxwazim ji wan xilas bibim. Ka kerem hûn ê çawa xilas bibin? Belê ez hêza dixwazim mamosta xwe bidim naskirin. Belê pispora metafizîkê Nişmiye poşman. Belê ew wisa îddia dike ku ew kesên ku muhalefetiyê dike cin ketiye nav wan. Cin! Erê wela ku cin di nava wan de nebe çima tiştekî wisa bikin? Ê em ê çima bikin? Belê dibêje ku eger hûn destûrê bidin em ê li qada Taksîmê ayînekê pêk bînin. Û di vê ayînê de yek carê de em ê milyonek însan kom bikin û tirê carekê de milyonek cin derxin. Ê wê gavê milyonek însan tê gel me, ê wê demê em ê şarêdariya Stenbolê jî bistînin. Erê ez berî. Ê kerem ku hûn ji me çi dixwazin? Çi bû? Mamoste? Mamoste me dibêje li wê odê cinek heye. Cin? Enerjiya cinekê. Mamoste tu dixwazî çi bikî? Şeref min hîs kirin ku di vê odê de cinek heye. Çawa nekî? Ere wê de hûn dikarin derînin. Birêz Walî deqekê A niha dixwaze aîlekê pêk bîne. Ji kerema xwe. Katibê dixwaze. Ez belê ez ne xayîn im. Ez ne ez ne muhalîf im. Ez belê ez partiya xwe ez dewleta Wala. Xayînê xayîn. Xayîn xayîn. Yê ku emrê Xwedê bi cî tîne. Yê ku sînora diyar dike. Bismillah, bismillah, bismillah. Yuhanna mi yewze'u ma Allahu mina. Tobe, tobe. Ya huma tu hatişi. Derdorê, bi gotinê, bi kelamê, bi rehmê Xwedê û tije bike. Tije bike. Tije bike. Aliyê rastê, aliyê çepê, aliyê jor de, aliyê jêr de, aliyê paş de. Tije bike, tije bike, tije Xwişkê tu baş î? Bi 1400 humayê û bi bayê tije bike. Û derketina xwe pêk bîne li hember Kulyasê, li hember Zuzulayê, li hember Domonê, li hember Afarîtê pêwîra xwe bi cî bîne. Yê ku dibêje ax û yê ku serê xwe daniye ser masê û serê xwe xwar kiriye. Yê ku zikê xwe daniye ser destê xwe û destê xwe daniye ser zikê xwe, pêwîra xwe bi cî bîne û ji wan re bibe eyne û wan ber bi xwe ve bikişîne. Ey xwar. Çû. Mamoste sodayekî bînim. Te çi xwar? Noşîcan be. Birêz Walî, Birêz Walî cin min de derneket, cin we de derket. Demekî îxanetkar hûn in. Hejmet, kî wê cinî anî vê derê? Kî? Biriya te hatiye. Min? Herê. Dîsa ez. We çiqas sivik bû. Wedî. Ew çima rojek zû nehatin? Ez tiştekî meraq dikim, ez dikarim pirs bikim gelo? Belê kerem kir. Ew we qala milyonek cin kir. Belê. Hûn wan cina derxin ew wan cina hûn ê kula bibin? Mamoste. Mamoste min dibêje ku eger ku hûn bixwazin em ê wan kesan, wan cinan perwerde bikin, terbiye bikin, piştre hûn nasnamê bidin wan, dema hilbijartin hat hûn ê reyê bidin, tê reyê bide we. Wisa dibe. Ê pir baş. Ser çava ser sera. Qada Taksîmê qurbana we bê em li çi digerin? Ê wekî din daxwaza ku hej me. Çi got? Go bi xatirê we. Ha, ev qas. Sa dirêj got min got qey gelek tişt gotiye. Kerem ke ser çavê min ser serê min re hûn hatine. Ser çava re hatine. Naçê. Were! Çavê wî li min e. Hella hella. Ya ez çiqas sivik bûm ya. Ez gazê ez yê dorê dima gazê were. Gazî ke gazî ke gazî ke. Gazî ke wele. Ez ê derê walî de çiqas. Kerem ke min çi dixwazin? Ez û hevalê xwe li ser navê hevdû siwarbûnê tên. Ser navê hevdû siwarbûnê? Li ser navê komeleya hevdû siwarbûnê. He. Çawa yanî hûn li komeleyê çi dikin? Em hevdû siwar dibin ez benê. Çawa? Ey wisa. Em çaya xwe vedixwin. Carna em dirû dixwazin. Gelo katib jî dikare li we siwar Na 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 na. Ez benê ew nikare divê pêşî bibe endamê komele paşê em ê siwar wî bibin ya. Ez benê înşallah rojekê em li te jî siwar bin. Herê herê wele hindik mayî hûn li me siwar bibin. Hûn çi dixwazin? Derdê we çi ye? Em dixwazin li qada Cumhuriyetê li dijî dijkuştera çalakiyekî herî mezin çêkin ez benê. Ha li dijî dijkuştera. Ê baş e hûn dixwazin xwe bigihînin kê derê? Yanî He? Armanca we çi ye armanca we? Wê rojê çi derket? Birêz, wê rojê min erdê sondaj kir petrol derket. Petrol? Ê pir baş we xeber da dewletê? Na, nîv saet çûnde dilopek jî nehat. Na. Erê, ev hevalê min Nûrî gelekî biaqil e. Got teqez ev karê dij kuşle ye. Me got em herin qada Cumhuriyetê, gel bînin wê derê, em hewdû siwar bin, siwar bin, siwar bin, siwar bin ê herî jor. Li hemberê dişkujler destê xwe rake bêje bisekinin! Hûn nikarin yekitiya me xera bikin. Hûn dibînin em li pişta hev dû ne. Em wekî neynûk û goştgiran girêdayê hev in. Saeta we xweş, saeta we xweş li hemberî hêzê dervayê he. Aha, awa dest lê de lê de lê de lê de. Ah, kerem kir ji we re. Aha. Kerem kir. Wekî tu daxwaza ku heye? Spas ez bin. Wey hûn ser çavê min re hatine. Ser çav û ser serê min re hatine. Hûn dibînin çalakiyek çi xweş. Li her siwar dibin û diçin. Bê mesref bê pere. Ka yê dorê da bila were. Hadi hadi lez lez lez. Telefon. Alo? Erê? Çawa? Kengê? Çima? Nalo? Wey Xwedêyo! Ez benî ew we destûr dabû şanogeranê. Erê? Divê ew şanoya Kurdî bûye ez benî. Çawa şanoya Kurdî ye? He? Tu min dixapînî he? Min çima we xapand? We îmze kir ez benî we îmze kir min jî mor kir. Rola şanoya Kurd heye he? Zimanê wan têra şanoyê dike. Nizam demek têrê dike ez benî. Law em çi bikin şeref? Em destûrê bidin wan çû ji me. Ka em çi bikin? Li kê de ji te digerin? Ewlehiyê digerin ez. Ewlehiyê ji wan re pêş e, emniyetê re pêş e. Bize dengê we çi were? Ka niha baş guhê xwe bide min. Ji wan re nivîsekî binivîsînin pê hûn we ewlehiya vî welatî dixin xeterê ji bo yekê em destûrê nadin we. Ji wan re wî rengî binivîsîn û wan bişînin ba min. We dengê birêz Walî bihîst. Tamam. Em ê niha sekretera belgeya jî ji we re bişînin. Tamam. Ez nikarim serê xwe têkim belayê vê saetê şûda. Walleh bîlleh ya. Ez benî ez bêjim îro mesayî qetiya gel kesî hilnede. Ka kes Ka binê kes may. Mesayî qetiya. Tu bi xêr hatî, bi xêr hatî, xêr hatî. Waliyê wî alî. He, kîjan alî? Aliyê me diyar e, yê we ne diyar e. Ê me jî diyar e, ê me jî diyar e. We lîstikê me qedexe kiriye? Lîstika we me qedexe kiriye, rast e. Ji ber çi? Ji ber çi? Ji ber yê gawa ku min destûr da we cinek di nav min de bû. A katib jî şahid e. Erê wele min dît min çavê xwe dît cin jê derket. Erê, a wî cinî destûr da we. Piştî ku ji nava min derket hişê min hat serê ku min xeletiyek kiriye. Ji kerema xwe re derkem derve. Sedem çi ye? Ez dixwazim Ji ber ku ew roj eywan tijî ye. Ew roj eywan wala ye, ê duduyan jî em karin sibê jî bilîzin. Sibê? Erê. Teknîka eywanê xerab bûye. Madem teknîk xerab e hûn çawa dikarin eywanê bidin grûbekî din? Ji ber ku teknîka wan baş e. Ê me jî baş e, ê me jî heye em jî karin bînin. Hela hela! Belê. Va Kurdî hanê teknîka xwe jî pêş xistine. Derkevin. Derkev gere em vekirî vekirî ji we re vê em destûr nadin. Vekirî bêje em naxwazin hûn bilîzin. Em nabêjin em bi rêyekê din dibêjin. Hûn jî fêm bikin. Salon salona me em nadin. Derkeve. Salon salona me em nadin. Derkeve derve. Nadin. Walî Riyalê. Lîstik tenê li ser sehnê nayê lîstin. Em ê qada bilîzin, em ê li kolana bilîzin. Ya bes e êdî ji destê we. Ya bi şeref bes e. Ya bes e. Ew rast wî dest siyasetê kir ez narim hesa wî jî. Ya em ji destê van Kurda ku de herin êdî bes e ya. Dem ji malê kiyê me. Çepikek ji bo skêça wî alî. Ez di hemû beşa de dipirsim, ez dixwazim careke din bipirsim. Ji dervayî Amedê kes hatiye gelo îro? Dibe ku hatibim vê xeydin bêjin çima te îro negot. Hemû ji Amedê hatine. Ê mafdar e wê vê germa de kî were Amedê? Deno tu ji ewkê nehatî Batmanê nehatî tu xwedêkî. Ha tu bûyî Amedê. Saeta te xweş. Niha wê skêçek me din werê surprîza me heye ji bo we. Xwendekarê ma muzîkê skêçek amade kirine. Bi rastî haya me ji yê tune bû. Skêçek me ye berê bi navê Mulaqat nizam tê bîra we. Mijara wê ew dez piştî ku tu zanîngehê xilas dikî vê carê dikevî azmûna piştî wî jî înca mulaqat derxistin. Me berê li ser wê yekê skêçek amade kiribû. Vê ca xwendekarê ma muzîkê zaroka amadekarî kirine. Du roj berê hatin vê derê got em dixwazin nîşanî we bidin. Bi rastî jî em gelek kelecanî bûn û kêfxweş jî bûn. Me jî got hemin we haziriyek wisa kiriye em ê jî têxine nav vê beşê. Hemû amadekariya xwe wan kiriye, me eleqe nekiriye. Bi rastî jî em pir bi kelecan bû û em hêvî dikin ev belav be li hemû zarokên Kurdistanê. Ji ber ku armanca vê bernameyê ew e, yanî hemû kes di balê xwe de bi kurdî hinek henek temaşe bike. Wer xuya dike gihîştiye encamekê jî. Ji ber vê yekê em gelek kêfxweş in. Ez xwe didime alî hûn û mulaqat. Zarokê ma muzîk. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Hevalno selam aleyküm. Aleyküm selam selam. Nusredîn, Rihnedîn hûn hazir in? Nusredîn. Silhedîn. Silhedîn. Ez navêm çi bû? Tu Rihnedînî. Ez Rihnedîn. Tu nexteyê me ya pere ne ne wisa ya? Erê wele dîn dîn dîn. Belê Nusredîn. Silhedîn. Vêga ev çi hewceyê mulaqatê ye he? Çi hewceyê mulaqata mamostetê ye? Ava ji xwe. Lîste bi me re ye. Rake rake wele wextî me ji me dixwin em mecbûn in mecbûn. Em mecbûr in. Ê em mecbûr in here li mêjê jî. Em mecbûr in here li mêja înê. Ê ma îroj pêncşem e. Ez rojê pêncşema jî li mêja înê dikim. Belê Nusreyîn, Sulhedîn. Em dest pê bikin ka kî tê? Ez lê binêrim. Mehmûd Balcî. Mehmûd Balcî kerem ke Mehmûd. Ha xalo, na na we ji bo mulaqatê he li salonê me. We yekê li wî rûniştiye dibêje qey çilek keleporê avistiye. Telefonê min e. Ha xalo, we min da telefonê. Ev kî wî? Xalê min e wî. Xalê te kî wî? Alo, kî? He, Ankara. Ser serêm ser çavên birêz. Ser serêm ser çavên. Silavê min lê ke. Silavê Nisredîn lê ke. Silav. Ê Nisredîn. Girtiye. Wey tu bi xêr hatî te çima negot bî çima li Were were. Were li birûnê. Tu bi xêr hatî tu çaya qehweyek venaxwî? Na na spas. Kuraş te masaj bikin. Na na hewce ya. Nisredîn zêde wextê wî nexwin. Birêz Mehmûd em ê du pirsan ji te bikin û em ê te bişin bila zêde dema te neçe. Ê tamam mala pirsan. Te çend puan sendibû? Min 25. Ya. Oy 25 girtiye. Ya vî demî kî dikare 25. Birêz silava silava li xala xwe. Em pirsê xwe bikin ka kerem ke. Navê te çi ye? Mehmûd kura Mehmûd. Yaw tev aqila Kur'an tev. Mehmûd, du û yek dike çend? Ya ulan çabuk. Ya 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 ev çok sê dîta. Ev çok kule ya. Vallahi. Vallahi yekî bin aynı dit ya. Sakere biraz tu mamoste. Ka araba te tune tu çat tu çine xane gidte. Ez nabiçim ez xwe erebe li ber derê. Êne xwe ser Ya karê min e. Ser serim ser çav. Hatta ser serim ser çav. Ser serim. Ser serim ser çav. Çarp direkleri. Ya çi ehmeqe ya. Navê xwe nizane, navê xwe nizane ya. Kura bêje bersiv digot dîsa nizan. Allah Allah. Nusredin. Sulhedin. Êdî kêka dikin. Tılba şekerci. Tılba naveke çaye ya. Tılba. Tılba kerem kevere. Merhaba. Merhaba, kasrava Xwedê. Şer selamünaleyküm Tılba. Were Tılba. Aha. Bir kere telefonu xel bikiriye. Eyan zêde ye biracan qilmîne. Bala ve kişand. Slava Xwedê na deslava Xwedê merhaba çi. Talaba tu xêratî. Gelek spas nav xêrê de bin. Navê te çi ye? Navê min Tîlbe. Em zanin Tılba. Tılba kapçê qala xwe bike. Belê wekî ku we jî got navê min Tîlbe ez 22 salî me. Çend? 22. Ma 22 mamoste dibe. Nusredin, Sulhedin, ez Ruhnedin, bala kişand. Tamam ke Tılba. Ez mamosteyê wêneyê me min çar sala zanîngeh xwend. Zêde xwendiye wî çar. Çar sal. Tamam ke Tılba. Piştî zanîngehê ez ketim azmûnê min 98 puan ser. Çi mane sed puan? Tılba, ez di puan çi kişi? Te bersiva çi neda? Bi rastî jî ez pir keyecan bûm dema azmûnê de jî û min du pirsên beşa dîrokê. Ya star. Kesekî ku dîroka xwe nizanibe çawa dikare bibe mamosteyê wêneyê? Pêşî slava Xwedê bide slava Xwedê. Ah ka nizane. Daha de pirs pirsa bike. Tılba, niha nüfusa dinyayê çend kes in? Na. Welî du çav nekir. De ka bêje Tılba. 8 milyar 753 milyon. Ah Tılba. Tel berê xist. Hê vê şeveqê birazîkekî min û xwazîkekî jî min. Navê lê Nusredîn. Tılba, wan çûn. Lê belê nüfusa dinyayê li gora Tılba! salan tê. Xwe nede. Hiş. Tılba tu qet diçî pêşengehê wêneyê? Ha çawa naçim wê rojê pêşengeh. Bavê te çawa ye? Ê. Ya Xwedê bavê min e. Ji bo riza Xwedê ji bo min ya lîle el Fatiha. Ew pêşengeh li Parisê jî hat derxistin û wêneyek min jî tê de hebû. En'amte aleyhim gayril mağdûb. Bi rastî jî pir eleqa dikir û. Eyw! Lopo lopo devê te. Ne silava Xwedê didê. Ne dile Fatihakî bixwîne. Tilba tilba. Tılba şekerci. Niha di fêkiye ji me de çend heb deng dikene? Min wê fêkiye nexwariye lê ez texmîn dibêjim 45. 40 yan 50 kîjan? 45 45 45. Şêst. Tılba, tu İngilîzî zanî? Belê belê dizanim. Bye bye. Tilba, yes an no. Yes. No. Ji kerema xwe re firsetek dijî bidim ji ber ku gelek pêdiviyan bi vî karê heye. Tamam tamam tamam. Dilê min bi vê keçikê şewtiye. Ez ê şansekê dê min bidim. Tilba, ez van kaxizên destê xwe davêjim hewayê. Gel ku kîjan zev bike li wî pênc puan zêde dikim. Hazir î? Yek, du, sê. Ha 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 ha. Sulhedî, ka Sulhedî çû. Ay, wî, ez çû. Ka, seyî, bes. Telefona wî lê dixê. Xalê min e. Xalê te? Ya yanî xalê wê ye, hem xalê min hem xalê wê ye. Ser serim ser çavê min, ser serim ser çavê min. Te got çi? Çi? Hikûmet werî. Te îstîfa kir. Bigire telefonê. Çi ya? Tılba, tu ji me bora bersiv de tev rast ma, tev rast. Bûn ez am rast. Ya Kur'an tev rast. Tev rast. Telefona xalekê jî dibîne. Kawê telefona min dizane ew çi xwest. Peş be. Çepike xurt ji bo zarokê mayê. Mamosta çaw te eciban we? Erê wala. Yani saeta wan xweş bi rastî jî yani derfetê xwe bi nav xwe da karekî wiha kirine. Li gor min tiştekî pir pîroz e û em hêvî dikin li hemû Kurdistanê belav bibe ev yek. Niha wê skêçek din ji berê beriya wê jî dixwazim ji ma muzîkê re bi taybetî mamostên wan re spas bikim ji ber ku kedeke gelek pîroz didin ji rastî jî. Çepikekî ji bo ma muzîkê mamostê Niha jî wê skêça me dawiyê were. Ez zanim germ bû hêdî hêdî ez jî hîs dikim li vê derê. Skêça bi navê Ne Komîk hefta çûyî em lîstibûn. Nizam kesê ku hefta çûyî temaşe kiribûn hebû. Wa çend kes hene, aboneyê vir hene. Yanî hene tên hemû beşa. Wê berdewamiya wê were ka em binihêrin hele komîk e ne komîk e. Belê hûn û skêça komîk. Ne komîk. Ben Deniz. Ya wê wê kêşan dest pê bike ka yêlekê min ku ye wê. Ez nizanim hûn ku da çûne 5 deqe ma ji kêşanê re kes li holê tê. Hê ez ê riyê xwe spî bikim. Rola tu kî te ziravê min qetand ew? Fîq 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 Şefîq. Xalê Şêro merheba ji te re. Merheba Fîq fîq Şefîq tu çi dikî li vê derê? Xalê Şêro nehêlan ez werim derkevim ser sahnê yaw tu min nas bikê nas bikê ez yekî wilo qomîk im nehêlan ez jî aktim ketim nav kostûma min xwe veşart û ez hatime. Ya de hela Fîq fîq bisekine law bi xwedê ez ketime stresek wisa wê 5 deqe şûna kêşan dest pê bike hê hê êlekê min tine hê min riyê xwe spî nekirê hela tu Erê stresa çi lo? Ji xwe tu tenê derewa dikî. Derewa. Tu dibêjî qey derewkirin wisa hêsan e? Ha derew rehet in, tu derewa dikî. Yo çawa rehet e? Kuro law teksî re lazim e, prova lazim e. Ema dûrî va kî lê dinêre? Wê rojê ez rê de rastî yekê hatim ji vir çi dibêjî zanî? Di xalê Şêro hela ji me re derewekê bike. Ya tiştê wiha dibin ya. Xalê Şêro ka were were. Ka were tu derhêner nas dikî? Ka ka jê re bêje min derxe ser sahnê bi xwedê ez eqom dikim. Ya ez derhêner nas dikim ev nava navbera min û wan xweş nîne lo. Ta ta ez ê henekekê bikim. Henekekê bikim. Tamam bike henkî lez. Wele eciban ez ê derkevime ser sahnê. Tamam lez. Ha eh Xalê Şêro eh tu Burhan Berken nas dikî? Erê nas dikim. Eh ew dibê eh Keçe guliyê te sêne. Erê erê nas dikim. Burhan Berken wê rojê mala xwe bar kir. Bar kir? Ha. Çû ku? Mala xwe bire ber avê. Avê? Ê bila bivê. Ê mala xwe bire ber avê. Bû çi? Bû çi? Burhan Berçem. Ay çiqa komîk im ay. Ay nava me şiya ya Rabî. Ay ev çi? Tu xwedî ki ana ji bo vê henekê te aqil xwarê. Ha wala çiqa komîk. Xalî Şêro. Dera sekre lo. Were were. Were ez ê şansekî dî dibe te. Ah, kawere. Çek lez lez. Ha, şansekî dî. Ha, Murad Demir heye. Hey. Ha, ew ew ê por wî. Are strana strana dibêje por kêzik mêzik dikem re por. Erê erê carek derket carek derket bernameyê hinek henek jî. Meys, win wî jî diderxin ser sahnê, win min naderxin. Ah, Murad Demir, ew ê ew kê dibêje Asûcê Şînanê. Erê helê ez zanim ew. Murad Demir, zanê hevalê min e. A, wê rojê hate mala me got ay çiqa westiya me ez ê razim. Me em jî ciyê wî çêkir bi doşekek jê re danî. Tam ê xwe avêtibûne ser doşekê got çi? Got çi? Oy nerme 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 doşeka şefîq çi? A. Ay! Baban! Ay wala zê xwe kujime çiqa xwe dî kir ya! Ya here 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 xwe bikuje tu li ku dikujî bikuje ez çim wexta min Neçe neçe kapse ez wê rojê jî hatim ew ku heye ew ew Ozcan Ateş Oz ew ê ew kê we pêşkeşwaniya we dike. Erê qe behsa wî neke ez jê hez nakim. Wala ez jî Ozcan Ateş ji xwe ne xweşik e jî. Tenê ê hema derkeve temaşevanê hêja çîroka ka hema mala par vekin. Temaşevanê hêja hûn ji dervayê Amedê ji ciyekî hatine. Açka dengê te tişbî. Erê kure qe jî hes nakim. Xura ez cana te ji min derxiste ser sahnê. Wallah tu bi derxe ya. Ya tu xwedê kî Ya tu derawa jî dikê xalê Şêro. Ah Şêro, xalê Şêro. Dema dema tu derawa dikê. A te wisa kir. Tu bû çi? Bûm çi? Darawçîn. Ay kısa kısa. Ay kısa. Heneka te bizi hes kirli ez de çi wexta bitine. Xwedê bezin. Çan çîn ço darawçîn yani tu darawçîn ya. Herê herê min fêhm kir fêhm kir saeta te xweş be lê min hez kir. Ya tu çi kulîsê çi xwedê ji razê. Kuro naçim divê haziriya xwe bikim wê kêşan dest pê bike. Hatim. Ha perê wî vê tê. Were were. Navbera me nexweş e em reqabetê de nezanî ez diçim. Were were were. Kuro min gelek dibîne gotina ji min dibêjin. Na navbera û nexweş e sezê bela xwe li batim. Ez ê veka çi heneka. Dereng van ya. Çi xwe hê hazir nekiriye wî. Çi zanim kes Ew çi nexwest rûj li lêvê xwe xistiye. Min ji bîr kir. Perê wê vê pîr in roj li lêvê xwe dane ha. Meys roj li devê xwe dane ha. Roj baş! Te çiqa komîk bû xerê şere. Baş be ez çûm xatirê te. Xerê şere kare neçe neçe neçe. Meys pere ketiye erdê ha. Te dibînî ev perê kî ye? Ê kî ye? Perê hîvê ye. Kî kî vê henekê kir? Kî vê henekê kir? Kî vê henekê kir? Kî vê henekê kir? Bikin min. Ya te helal. Bikin bikin. Te kir te xwe te vê henekê kir. Te vê henekê kir. Ya me henek kir henekan Me henek kir min henekan. Henekan bû. Wala henek. Bedî. Derhênera xwe min ê xeniqe ha. Ya ku tu kî? Ha, ha, hûn nas nakin. Ez ez zaf komîk im kam jî derxin ser sahnê ha. Tu çi dixwazî hatî çi? Wallah ez yanî ez mecbûr im ez ez ne yek mam, ne di do mam, ne sisê mam, ne çar mam û hatim vir. Bes bes me fêhm kir. Ne ne yek di do ne çar mam. Rabbi kê xwe derxe bêya ya tu çi dibêjî? Ha ya tu dayik ya. Wala gere rehma dilê te hebe. Ez ne dayik im. Çar kurê te ya Ridwan. Lîstikvan e wî. Na na kurê wî ya Ridwan çi dike? A ê ji Ridwan master ew çi dikin ew kurê te? Na tenê Ridwan heye. Çawa? Ridwan, Ridtu, Ridtrî. Ya te tiştekî dî kirim. Ay ez ê xwe kuşim. Ha e dayê dayê dibêje Ridwan çûye. Dibêje Ridwan çûye. Çûye Wanê. Ridwan. Dibêje Ridwan dest sporê kiriye. Te bûye çi? Bûme çi? Diya spora. Ay dilê min. Ama kî xistiye hende? Ay, kam jî derxiste sahnê ya? Ez jî derkem, qurbana we ez jî derkem. Neçin, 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 neçin. Wala komîk bû, çima diçin? Ay wala tu ne komîk î. Ev rast komîk e. Kameraman, kam jî derxiste sahnê ya? Kameraman, ew derhênere we ka ne? Ew Nazmî Karaman û Yavuz Akkuzu. Nazmî Karaman'ın koyunu sonra çıkan Akkuzu. Nazmî Karaman... Ay çıka henekê xweş têne bîra min. Ya weke pezin ha Karaman û Akkuzu vallahi eyn weke pezin. Aha temaşevan temaşevan. Eh, merhaba jara. Wala ez tenê mam. Ez tenê mam ez ê stand-up bikim. Temaşevan. Eh, vêga min got pez çi hate bîra min. Hunermenda go ji goştê pez hez dike kîjan e? Kîjan e? Jennifer Lopez. Ay kapçakî nefesê bistênim ay wexta ez bibim çiqa komîk. Wallahi ev goşê nadexile ser sahnê ha wextê zanegehê bûm. Yaw ev dersê min hingî notê min tev difiriyan. Ka bêjin kîjan not? Astronot. Ay yeke dî hate bîra min. Welatek heye kes li wî welatî nabînê. Kîjan welat e? Kore. Kore. Ka were were. Wellahî ez dengê temaşevana dikim çapka din ya çiqa xweş e weke hela. Asesa li wî Xwezî min negot min ew jana te. Çima tatî? Ya min heneka dikirin min. Henekê te ma? A yek ez ê yekê te nebêjim. Bike wî jî bike. Bas ez yekê te. Bike. Yek yek pir kitêba dixwîne. Ha kitêba dixwîne vê ca wextê kitêba dixwîne ewlo rûpela ewlo fitiriya xwe ewlo tûk dikê. Ew kitêb dibê çi? Dibê çi? Pirtûk. Ay gaza. Sa sa sa. Kerema xwe re deke em dest bernameyê dikin hadê hadê. Sa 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 miradê kinê çûye defîleya modayê. Ji wan mankeran re gotiye çi? Gotiye çi? Gotiye keçikê bimeş bimeş. Dikenin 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 lê divê têdî herê em dest bernameyê dikin. Bazê ke te ji te re bêjim zewa. Bira ya dawî bêj kerema xwe. Ez te dişîne şer. Ê. Welatek tê arî me. Kî Amed? Na. Çi kîjan? Mêrdîn. Yanî mêr ew dîn bû ya. Teke teke. Ya me komîk bû. Ya de here lo. Ya tu halê Ya we jî derkevin. Ya de fîq fîq here lo bes e ji destê te ya. Wî hûn jî pê dikenin ha. Şeref. Hûn bikenin ev ê vê sikê çawa rê sorekê bidome ha. Hûn dizanin. Heke hûn dihez dikin bikenin. Hûn hûn bikenin em ê jî bidomînin. Belê em îro jî hatin dawiya bernameyê hinek henek. Em hêvî dikin di rojê xweştir de, di eywanê firehtir de em dîsa li gel hev bin. Niha em ê li vê derê biqedînin, bê ken nemînin. Em ê ber em ê car cara dîsa derkevin pêşberî we. Hetanî demekê bimînin di xweşiyê de. Dem baş ji we re. Bisekinin! Bisekinin! Ya çi ye çi ye tu bela ya. Ya bisekine Ozcan Ateş bisekine ya. Ka werin. Aha ekîban hûn neheq in hûn çima me nederxine ser sahnê? Ez ê henekekê kim. Ya bibore, bibore. Henekek hate bîra. Yanê te me bizanebû te dernexe ser dikê lê me li îstîkbalê xwe yê din ji bîr kirin ji kerema xwe re. Kerem sa ez ê henekekê bikim em ê wile werin. Ê tamam dê were. Çiyayê bi pirç kîjan e? La bi şeref ez zanim ê tiştekî pir xirab bê lê kîjan e? Çiyayê simbil. Yeke dî yeke dî. Yeka din ha. Bira ya dawiyê be. Tamam dawiyê. Hevalekî me heye Beşîr. Hingî xwê dixwê. Em ê jê re bêjin çi? Yaw! Hê nû hatibû bîra min ew ji ku zanê? Demek demek yê ku wek te hereka dikin gelek in ha. Were were. Were. Em em derkevin nederkevin. Werin werin derkevin. Ya tu çi dikî wer la. Ev çi ye te çima avêt min? Heqê wa ya ekîban got firça bavêjî. Em werin. Bi vê henekê te heq kir werin. Werin werin werin. Werin. dim dara dim dam dam dara dim dara dim dam dam dim dara dim dara dim dam dam dara dim dara dim dam dam dara dim dara dam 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 dam. Şewbirka henekane wek şekerê nav kaxezane Şewbirka henekane wek şekerê nav kaxezane Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane.